Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja guhdarina ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê Sûrê Tekwîr ayeta 50 de ferman kir û got, Estaizu billah. Ve izel wuhûşu huşiret. Dema heywanên kovî li hev bêne civandin. Malûm e heywanê kedî hene û ê kovî hene. Heywanê got ne kedî ne kovî ne. Îdî di ayetê de got we îzel wuhûşu huşiret. Ev wuhûş cem'a wehşiyê ye. Her wekî me got ji bo wan heywanê kovîn tê bikaranîn tê îstîmalkirin. Ev heşirkirin jî mana civandin got bîne cem hev. Îdî malûm e di vê ayeta han de Rabbê Alemê dibêje ewan heywanê kovî ew ê werine cem hevdu werine civandin. Malûm e heywanê kovî dema ku em bêjin li çiyê ne yan jî li daristanê ne yanî her yekî ji bo yê dî êm e. Yek ya em bêjin weke nêçîrvanekî li nêçîrê digere ji bo ku nêçîra xwe bixwe, êdî jî ya êmê wê ye ji bo ew ê were xwarin, ji her duka yek e. Lê belê di wê roja giran de, roja qiyametê de yanî ne gur li pez Dirê negowa pez e, jê re êm e. Yan jî em bêjin pez nabêje wela ev ev gurê han hatiye ku min bixwe. Wê demê wê rojê ji giranî û û ji te re bêjim zehmetiya wê roja giran evan heywanê wehşî ew ê werne cem hebû hevdû ji tirsa wê roja giran. Îdî malûm e ji ber ku rojek ewqas giran e, yanî çavê kesekî kesekî nabîne, Rebbê Alemê dixwaze ku giraniya wê roja qiyametê bi me bide fêmkirin. Îbn Abbas Xweda jê razî be gotiye maneke vê jî we îzel wuhûşu huşiret yanî civandina wan heywanê wehşî kovî mana civandina wanekê yanî mirina wanekê. Dema ku em bêjin ew lerza roja qiyametê dest pê dike Êdî dibe temamê heywanê kovî ew ê ji hêrînê xwe ew ê derkevin, ji ciyê xwe derkevin, ji warê xwe. Êdî malûm e wê demê jî ev çiya dihejin, ji te re bêjim çiya tev hûr hûr dibin û ev nakê jî wisa tev wisa berê xwe dine cîkî ji wê hûrhûrbûna çiya direvin. Yanî û di wê wê demê de ha ev heywanê haneke ew ê tev bimirin, yanî ji xeynî însan û cina ew ê her çiş bimirin, lê belê însan û cin ji te re bêjim ew ê werine kişandin bal hîsabê ve. Dîsa gotine mana mana vê Yani mana mexseda wê nake ku em bêjin yani hatina civandina wan ew ê werine civandin ji bo hîsabê. Ji bo hîsabê ku di hedîseke pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam de ku hatiye rîwayetkirin gotiye ew roja qiyametê rojeke wiha renge ye ku Ew ê Rebbê Alemê hesabê wê heywana bê quloç ku ji teref heywana bi quloç ve te'deyî lê hatiye kirin. Rebbê Alemê ew ê hesabê wê ew ê jê bipirse. Piştî ku hesabê heywana hate dîtin, ji ber ku ji bo wana kê em bêjin cennet û cehennem tune ye, Rebbê Alemê dibêje kûnû tûraba, bibine xwelî. Îdî malûm e her wekî sûrê nebe sûrê Emme Yetesaelûne de di dawiya wê de ku dibêje Ve yeqûlul kafîru ya leytenî kuntu turaba. Xwezil kafir dibêjin xwezil îro em jî bibûna xwelî bibûna erd. Dibê sebebê ku Kafir vê gotina ha dibêjin, Di meyîcê din go wa ew heywan ji te re bêjim yanî bûna xwelî dibe xwezî em jî weke va em bibûna xwelî em ji hîsabê ji cehennemê em xilas bibûna. Lê belê ev nekê her wekî di zimanê erebî de go tê gotin leyte ji bo temenniya go nabe ji bo ew xweziya go nabe ji bo wê tê îstîmalkirin. Ev ewka hanekê, ev raya hanekê reya ehlê sunnet e. Mu'tezîlê dibêjin dibêjin roja qiyametê ew ê Rebbê alemê ji serdemê ku em bêjin hinek heywan nedî kuştine û tadeyî li wan kirine ew ê hesabê heywana bide dîtin di pey de jî Rebbê alemê eger bixwaze ew ê wan heywana jê ji heywana ku dixwaze Ew wan bixe cennetê yan jî bixwaze ew wanekê ew ê weke ku her wekî me got ew ê wan helak bike wanekê bike xwelî. Dibê ev Ubeyê kurê Kehb Xweda jê razî be wî jî di derheqê vê ayeta han de gotiye, Malûm e Vêga heywanê kovî ji însanan direvin. Îtî dibê wê roja giran de heywan ji însanan narevin. Ew ê werine cem wanekê ji ber ku ew roja qiyametê rojeke wiha em bêjin giran e. Îdî malûm e Gelek hedîs hene em karin mana wa ya eslî jî bigirin. Yanî ji te re bêjim her wekî vê hedîsa ha go go Pêxemberê me aleyhisselam jî hatiye rîwayet kirin Rebbê alemê ew ê hesabê heywanê bê qiloç ê bi qiloç bistîne. Dibe ku mana heqîbî heqîqî be Dibe ku di vir de wisa em bêjin wek kînayekî hebe. Çawa jî? Yanî Rebbê alemê hesabê kesekî ez ji te re bêjim yanî ew nake winda nake heqê kesekî. Yanî weke bêjî heywan be jî yanî heywan be jî Rebbê alemê heq û mafê wê nake winda nake. Yanî ev kînaye ye Ji edaleta Rebbê alemê ku edaleta wî nake ew qas fere ye. Ne bi tenê însan e. Yani weke bêje heywan be jî eger ku tadeyî û eziyetê bibîne heywan bi heywantiya xwe be jî ew ê Rebbê alemê ez ji te re bêjim heqê wê jî ew ê bistîne. Vî şeklî jî hinek alima vî şeklî jî got yanî ev nakê jî muhîmiya em bêjin heq û hiqûq dide nîşandan. Îdî malûm e eger ku her wekî em bêjin yanî Rebbê alemê eger em ji vê hedîsê em bê em mana wê heqîqî jî em fêm bikin. Yanî Rebbê alemê heqê heywana ji heywana re nahêle. Çawa ji te re bêjim heqê însana ji însana re bihêle. Evan zalimê ku ji te re bêjim yanî vê zulm û tadeyî hanekê dikin zan dikin ku Rebbê alemê hîsabê waneke ji wan nepirse. Heyf û tola wan mezlûma ji wan zalima nestîne. Rayeke wisa balkêş jî heye derheqê vê ayeta han de, Ve îzel wuhûşu huşiret. Ewan tiştê ku dijê hev in, zidê hev in, ew ê bîn bête anîn cem hev, bêne civandin. Yanî çewa jî Ew ê zalim û mezlûm mesela bêjin dijê hev in, zidê hev in, ew bi xwe jî ew ê werne ba hev. Yanî ji te re bêjim ew roja qiyametê ku em bêjin erd lerize, çiya hûr hûr dibin, asîman diqelişe, em bêjin wisa em bêjin ew dibe. Ha wê rojê Însanê ku hûn dibêjin ev zidê hev in nikarine werine cem hev du her wekî weke min behsa van heywana me kir yanî ewan însanê ku hinek ji wan ekê şekilê gur de ne hinek jî şekilê miya de ne pez de ne ew bi xwe jî ew ê werine ba hev du yanî. Ji ber ku ew roj rojeke zehf giran e, zehmet e. Yanî ji bo zerûreta wê roja giran ew ê ev însanê hane kê go hûn dibînin wisa dijî hev in jî, zidê hev in, ew ê werine cem hevdu wê roja giran de. Îdî Rebbê alemê li vê dinyayê tê carna însan ez ji te re bêjim zidê hev bin jî li cem hevdu têne ba hevdu. Lê belê lê belê însan însan van însanê zalim naxwaze were ba wan neke were cem hevdu. Lê belê roja qiyametê rojeke wisa ye ku çiştê ku zidê hev bin hûn ê birênin ku ew ê werine ba hevdu. Ayeta şeşa de jî Rebbê Alemî got, Seyr bile we îzel biharu suciret dema derya bêne sincirandin, dema behr bêre sincirandin û fûrandin. Roja qiyametê ev jî ew ê çê bibe. Ev tescîr suciret Seccere yusecciru tescîren, ev tescîr du manê wê heye. Yek jê mana dagirtin e. Ya dê jî mana sincirandin. Tê kurdî em bêjin sincirandin, sincirîne, dikelîne, difûrîne. Çawa ku em bêjin tendûr, dema ku em bêjin agir tê avêtin di nav de ji bo ku xatê ku nan bê çêkirin. Çawa tê sincirandin wê roja qiyametê ew ê behr jî bêne sincirandin, ew ê bêne em bêjin fûrandin. Fexredînê Razî Xweda jê razî be gotiye Malûm e dema ku te dît di serê ayetê de me got we îzel cîbalu suyiret dema çiya bêne hejandin yanî ji te re bêjim çiya hûr hûr bibin wisa berba bibin wê roja qiyametê piştî ku çiya berba bûn hûr hûr bûn êdî malûm e ew ê ev ji te re bêjim behr jî ew ê zêde bibe. Ji xwe vêga bi xwe jî yanî ev alimê em bêjin fenê dibêjin, dibêjin eger ku evan çiya û erd tune bûna ew ê bi qasî du kîlometreya ew ê behr ew ê bilindbûna temamê dinyayê wê ew ê girtibûna. Malûm e ev erd û beh ev çiya nahêlin ku em bêjin behr werine ser erdê ve. Ca piştî ku ev çiyayê han hûr hûr bûn ew ê ev av temamê ji te re bêjim ew kê bigire yanî cîhanê ew ê seranser ew ê bigire ew ê bibe yekpare wiha ciyê wan ji te re bêjim ew kade. Îdî malûm e ev sincirandina wê nakê malûm e ev av ji du heb xaza çêdibe hîdrojen û oksîjen. Ev her du jî yanî dişewtin. Her du jî şewtin. Yanî subhanallah Rabbî alemê wisa mîzêneke wiha çêkiriye miqyaseke wisa evan her du xazê ku yanî agir ban çêdibe tîne cem hev pê agir ditefîne. Ev hîdrojen û oksîjen. Îca wê rojê ew ê Rabbê aleme wê hîdrojen û oksîjenê ew ê bîne ewkeke wisa go yani wisa were şewitandin bi wê jî ew ê em bêjin ewk ew ê bişewtin ev behrê hanekê ew bişewtin. Malûm e yani tu dît carna evan Tanqêr dibêjin van van keştiyê van gemiyê mezin ku di nava wan de em bêjin petrol heye û ev û gaz tiştin hene. Dibêjin dema ku carna qezayek çêdibe du heb keştî gemî li hev dikevin ew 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 petrola wê ew gaza wê nefta wê nakê ku dişewite serê behrê tev bi roja dişewite bi roja nikarin wê agirê bitefînin. Îca wê roja qiyametê Rebbê alemê ew ê vê nakê bide tefandin. Malûm e ev nakê jî ew sincirandina behrê jî ew jî alametek ji alametê qiyametê ye. Îmam Elî Xweda jê razî be dibêje, Dibê ez ecêbmayî dimênim, heyretmayî dimênim ji însana. Dibê di bin wan de agir heye. Di ser wan de agir heye û li pêşiya wan agir heye. Digel vî qas agirê han çawa gunaha dikin? Malûm e di bin me de agir heye. Malûm e çiqas însan bi binê erdê ve diçe, em bêjin çiqas san bi kûrayê ve çî, binê erdê germ e, sincir e wisa. Ev bêjina magma, ev alev, alevê hene, ji te re bêjim evan tê çiyayek wisa şewitin, ew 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 agir ji wan dibare, ew neke ji binê erdê derdikeve. Êdî malûm e çiqas însan binê erdê ve diçe, germiya germ germ û heraret zêde dibe. Îca wê rojê ew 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 lawê ku di binê erdê de ne, ew ê derkeve ser rûyê erdê. Îdî ji bo wê ku Îmam Elî dibêje dibê di binê me de Agir heye. Li ser me jî agir. Ew çi ye? Tav e. Malûm e tav ji însana, mêjiyê însana dikerîne. Li pêşiya me jî agir heye. Li pêşiya me cehennem heye. Digel van her sê agirê hanakê dibêje Îmamê Elî. Yanî însan çawa wisa gunaha dikin? Rebbê alemê hafiza me bike îdî. Îdî malûm e ev behrê hanakê dîsa gotina rîwayetekî de gotiye behr perda cehennemê eger rabe ew ê cehennem bête dîtin. Maneke dî jî dîsa ji vê re gelî temaşevanên hêja, mana wê jî mana sorbûn e. Ve îzel biha ve îzel biharu succirat. Em bêjin dema wisa behr rengê wê wisa sor bibe. Sor bû ew tê wê manê jî. Îca di vir de Li gor zimanê erebî di vir de du heb qiraet hene. Yek jî her wekî ku Îbnî Kesîr û Ebû Amr ev jî îmamê qiraetê ne bi bi şeddê xwendine sucîret. Dema ku sucîret bê xwendin efwen min biborin yanî evanekî ji te re bêjim bê şedde xwendine. Sucîret xwendine. Sucîret. Dema ku sucîret bê xwendin yanî ev nakê tê maneyê ew ê carekê çêbe. Carekî ew ê ev behra hanekê em bêjin were kelandin were forandin. Lê evan alimê evan îmamê qiraetê her wekî qiraetê me jî ku îmamê Asim e û rîwayetê Hafs ewanekê bi teşdîdê xwendine, sucîret xwendine. Îbn Kesir û Ebû Amr bi sucîret xwendine bê şedde lê belê van îmamê di jî bi sucîret xwendine. Dema ku bi sucîret bê xwendin Yanî wisa dubare dike, daîma dubare dike ew sincirandin. Lê bi dema ku sucîret bê xwendin careke bi tenê çêdibe, her du qiraet jî bi vî şekilî caiz in. Malûm e yanî sincirandina em bêjin behrê, sincirandina deryayê însan de mesela Gelo ma ma ew ê çêbibe gelo? Yani te li serê wisa hinek alima, hinek ray ayna ziman. Yani ev alimê han tevek haşa ne ku em bêjin yanî jê bi guman in, bi şubhê de ne. Nexêr. Ev van alima ji bo xatirê em fêm bikin ev mîsalê han mînakê han dane. Yani bere şubha kesekê tune be ku Rebbê alemê qewet û qudreta wî nakê li ser vê heye. Ew Rebbê ku ewan çiya hûr dike û ji te re bêjim asîmanan diqelîşe, ew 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 Rebbê ku ji te re bêjim wan stêrka em bêjin bê bê şewq dihêle, wan dirijîne ji asîmana, nikare van behra jî em bêjin bikerîne, elbet kare bikerîne, bisincirîne. Qewet û qudreta wî nakê li ser vê heye û ev nakê li cem Rebbê alemê hêsan e. Ne zehmet e. Dema ku Rebbê al îza eradallahu şey'en en yequle lehu kun feyekun. Dema ku Rebbê alemê bixwaze ku çiştek bibe ji re bêje bibe ew jî dibe. Ev nakê jî li cem Rebbê alemê hêsan e. Gelê temaşevan nihêja heta vê derê me behsa şeş heb bûyerê ku roja qiyametê ew ê bibin me behsa wan kiribû. Evan bûyerê ku me behsa wan a kê kir, ji te re bêjim yanî evna kê di bûyîna wan de tu şibhe û guman tune ye ku evna kê ew ê misoger ew ê werine cî ew ê pêk werin ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de ji me re beyan kiriye. Lê evna kê ji te re bêjim evan. Evan bûyerê ku beriya qiyametê ew banakî piştî ew qiyamet rabi, qiyamet banakî qiyamet radibe. Îdî ji vê ayeta hanekê ayeta înşallah vê sohbeta me ye ku were heftiya pêşiya me. Îca Rabbê alemê evan bûyere ku piştî qiyametê roja heşrê ew ê çêbin Rabbê alemê îdî ew ê ew ê ji me re behsa wan bike. Ka Rabbê Rabbê me ew ê ji me re çi bêje? Înşallah li bernameyeke dî em ê behsa wan bûyerê piştî qiyametê roja mehşerê bibin, em ê ji we re behsa wan ekê bikin. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.